Dîmenên nava bazarê Dihokê ne ku tijî ye ji hatnûçûna welatiyan. Lê piraniya wan tenê ji bo berêxwedan û derbaskirina demî di nava bazarî de ne. Dikandar jî bazarê beref nemanê dibînin dibêjin, bazar wekî berê nemaye. Wekû bazar rastî bazar hindî germ nîne yê xweş nîne. Wextê mûçey rastî din çek baştir lê têt. Bes wextê gîro dibit her dîsa yanî sistiyeka mezin xwe vedigirit. Germbûna bazarê û bilindbûna berçafiya bihayê kelûpelan û xirabiya barê darayî li Duhokê, bûye egerê hindê ku welatî destê xwe ji kirînê bipêçin. Girantir lê têtin. Bazar dê giran bîst. Bargiranî dikevte ser hawlatiyê hejar yan yê mûçexor ku mûçe texîr dibin û nayên. Ev hemî bargiraniyê têxte êkekî dikêşîtin. Bo hawlatî xwe jî dê gelek bi zehmetî nebe. Xwedê wekî hawlatiyek çi bêjim yanî her zivrî te ve dihê tu çî zivrî te ve bo hikûmetê rastî. Çunku eger bac zêde bû meselen ez dikandarî bacê ser zêde key meselen li gumirkê wextê bîdaeha daxil bû te ser zêde kir meselen li vêrê otomatîkiyen dikandar ser hawlatî giran ket. Otomatîkî ew bête erzan ketin. Ji layekî dî aborînasek behs li wê yekê diket ku nedana mûçeyê di demê xwe yê diyarîkirî de yeke ji egerên serekên bilindbûna bihayan û Sizbûna tevgera aborî di bazarî de. Tir û pîrtir hizir bête kirin. Egera duê ew e, nav Herêma Kurdistanê de xelkê me wekî pêdivî mûçê xwe demê destnîşankirî de wernagirîtin ku bizanîtin dê çendê û çawa me zêqîtin. Ji ber hindê jî naçî tiştî bikirîtin. Ev e egerê lawazbûn û Sistiya peydabûna bazarê ya wate nebûna firotinê. Piştî şer û aloziyên di navbera Amerîka û Îranê de, bazarê Dihokê tûşî giraniyê bûye ku bazar bûye cihê berê xwedan û demborandinê ne kirîna kelûpelan. Sîdat Hebîb, Nûçe TV, Dihok.